Jûvna. Belê ji xwe niha jî em gihiştin beşê xwe yê mijarê ku îro em ê behsa şanoyê bikin. Ne şanoya ku em dibînin her dem li ser steycê, em ê behsa şanoya zaroka bikin. Yek ji nivîskarên wê şanoyê birêz Ehmed Smaîl ji derveyî welêt li gel min e. Rojbaş mamoste. Rojbaş serçava. Hêvîdar im tu baş bi. Baş sax be serçava ya hevsehla. Mamoste Ehmed em dixwazin destpêkê tu behsa kar xebata xwe bikî. Demin dawiyê te çi pêşkêş kirî, te çi berhem daye? Gelek spas silav û rêz. Me vê talî pertûkê min derketî bi navê Leyl El Qerabîn şeş şanoyê ji bo mezinayê li Misirê derket. Berî çend rojek jî pertûkek min nû derketiye bi navê Teşrîh El Xiyanê ew jî gotar in siyasî nin, seqafî nin û li Kurdistanê derketî û aja wê bigihê destê min. Ev ê ana û dîsa kitêbek me heye ew pertûkek me heye ew jî çîrok in ji mezinayê. Belê. Ana bi yanî ez ê derxînim nêzîk înşallah. Belê. Ji bo şanoya zarokan hûn çi dibêjin? Giringiya şanoyê ji bo zarokan çi ye? Bi rastî yanî şanoya zarokan gotinekî gelekî fireh e, mezin e. Tu çiqasî behsa wê bike lê em em ser xwe bêştexilin. Yanî çi li Rojava be, çi li Sûrî be wekî din Tiştê çêbû berî heta dema 2011 şano zaroka ji ber ez 2013 derketim ji welat heta wê çaxê şano zaroka hebû lê qels bû lê ne şano bû 40 Rojava 40 Sûrî yanî çiqasî hebû pêşkêşkirin hebû em gişa jî em mezanîbû tiştê tê pêşkêşkirin zaroka ne ev e. Ji ber ya hizbî bû yan wek mesela şebî û tela'a ji bo tişta din bû û qewmî bû ne qewmî bû wekî bêtir hizbî kurdî jî bêtir bi alî hizbîtî çû çiqa û kêm bû gelekî kes şano zaroka ji bo zaroka pêşkêş nediket kêm bûn Her hebûn lê kin nebûn yan kêm bûn gelekî ji ber şanoya zaroka divê ji zaroka re be. Divê şexsiya zaroka tê de hebî yanî di cihê rêzgirtin be. Tiştê çêdibû zarok wek alav bû wek yanî ne bi îhtiram lê dinerî. Belê. Te'del bîna kirin ji bo birîk bûn, hineke ji bo pere bûn, hineke ji bo şiarat bûn wek Şebîbê, wek Tala'a, wek partiyê me nin wilo bû. Baş e te behsa te behsa şexsiyetê kir. Ew şanoyên zarokan çiqasî karîbûn şexsî kesayeta zarok ava bikin? Mijarên di hundirê wê şanoyê de bi çi rengî bûn? Aha. Bi rastî kesetiya zarokan hay ev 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 hev girîngiyê ne ev bû. Ji ber ê me şexsiyeta zarok wek kesayetî tê de tune bû. Me jêr pêşkêş kirin bi mezina bû ya biçûk bûn ne ji bo wî nabû winda bû wek me me ji xwe re pêşkêş kirin. Yanî tiştê tê de ji bo me bû. Wek nerîna me bû. Zarok tê de wek şexsiya wî re dûrî me bû. Ev jî sedema wêna mezin e ji ber seqafa vî miletî ê me be yan ereb bin ya dordora me bin îşa li zaroka dinerin de nerînekî gelekî qels û biçûk lê dinerin divê divê wek wî nabe. 40 şano be 40 dibistanê be, 40 siyasetê be, 40 şarehê be, 40 mal e. Ev jî şano wek wêna wênekî biçûk ji van tişta ye. Yanî zarok li cem me alav e, li cem me wek me yê. Kesayekî biçûk lê wek ez dikarim bêjim şew e. Baş e. Wek ew macûna hanê. Baş e. Heybera, heyber, heyber. Heyber û waqi'ê mesreh, şanoyê taybet ya zarokan li Rojava tu çawa dibîne? Nêrîna te divê çi jêr bê kirin? Îro ez nizanim ji ber ev heft salê min derketim lê ez dibihîsim heta roja îro tiştek tune yî. Yanî heger yek di do carna dibêjin gulekî buharek çênake. Heger şanok li vir yak di do sê ayê min ji mesela no li Efrîn berî bê dagirkitin hineka şano baş yanî hat pêşkêşkirin. Li Qamişo jî yek di do lê em nikare wek piştre got nabin buhar. Baş e astengî çi ne mamoste? Astengî çi ne ku nahêlin pêş kevin? Astengî zarok wek ana te got astengî zarok tê tune. Yanî em bi zaroka dişerin em ji wan bê wek me bin. Wek nerînê me bin. Wek bav wek mamoste li medresê çilo dixwazin zarok wek wî nabe şano jî wilo berê xwe dide zaroka dibê tu wek min be. Ev wek ji jana ereba dibê meqtel a li virê Gerek te herê cem zaroka ne te ban zaroka bike. Divê te herê wî la ji ber zarok şexsiyekî wî naheye, taybetîkî wî naheye wek min, wek te, wek ey însan. Bes be ji ber zarok e em bi nerînekî biçûk lê dinerin. Li vir ji bo te got no ev çilo em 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 ava bikin, em çilo bikin. Gelek tişte hene ez kûr narim dibêje ez ê bêjim inu seqafeta vî miletî, vê welatî, vê herêmî dûr e dibêje ev zehmet e, şer e, zerf e, feqîrtî ye. Em ê karin bes rêzgirtin ji vê zarokê bigirin, em wîna fêm bikin, em em guhdarî wîna bikin. Em zanin û ev zarok Divê ne wek me be. Baş. Mamoste Ehmed te behsa te behsa xalekê kir. Xalekî pir girîng e. Zarok çi rolê dilîze di hundirê tekstên mesrehî? Em piranî dibînin rolna dilîzin kesin wiha sêwî ne, bê dayik bê bav in yan jî rola şervanekî biçûk dilîzin. Ev çi tehdê digihîne mejiyê zarokan? Alver mamoste Alver Alver Elver ew ev em in. Me wilo xwest. Me ev zarok zarokê me dixwest derkeve ser textê şano ya li teksê şano bi wêjeyî şano wek wêje wek nivîsandin wek wek huner wek pêşkêşkirin ev êne em dixwazin ya sêwî nerîna me yê ne zarokê ê bira li waqî Ev te'del wî nadike, ev em vî zarokî çiqas te'del wî na hatî em te'del wî na bêtir dikin. Em şexsiyekî din li wî na siwar dike, şexsiya wî na dikujin wilo. Bihêt ev zarok a dilê xwe bêj, guhdarî bik ya her fêm bik ya evî ez qala ê karê şano dike ê zaroka. Pê bik Şexsiya zarok çî yanî ne wek min e ne wek ey însan e. Kuştina wêna ez zaroka wek bav û wek mamoste ez dixwazim zarok wek min be ya wek nerîna min be ya bi slogan dirajim ji bo ino ev sêwî ev şervan e ev nebûne zarok û nebûne jî fikire yekî din e. Me tehde wîna kir, me wîna perşiqand, me pêl şexsiya wîna kir. Ev nabe, ne şano dibe, ne wêje dibe, ne tiştek dibe, ne ev zarok tiştek kare bike sibe. Vê em nêzîkî nabin, fêm bikin ez zarokê ê waqe. Berî niha min got her yekî muqabelekî Dewdekî Sûrî bû. Her yekî ji me dinivîs wek nivîskar zarokeke hundirî wî nayê em behsa zarokê hundirê xwe dikin. Ê mirî yî. Ew zarokê hundirê wek nivîskar mir, çû, berî 20, 30, 40 sal, 50 sal mir. Îro hineke dinivîse wek şervan wek. Sêwî wek nizam çi, ew îne ne ne ew zarok e, ew zarokê ê wek gor nerînê tê. Me tehde gelekî dikin, em tehde wilo dikin, em şano jî ava nakin, em şexsiya zaroka jî ava nakin. Mamosteyê min li vê derê pirsekê bikin. Kerem bik. Belê. Yanî pirseke din piçekî belkî bi ya ewil ve jî girêdayî be. Yanî zarok demê ku dikeve şanoyê de me ji xwe behsa wê kirî çawa rol distîne. Baş e, nivîskar ev ê dinivisin. Tu çend heban belkî ji wan nas bike. Bi çi zimanî dinivisin ez bizanim û rengê wan, rengê ku pê dinivisin xeyalî ye Yanî ji ramanî hatiye, îftîradî ye, yanî ji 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 ne ji rêzê yan jî ji waqî tê û hem action lê zêde dike. Çawa ne ev nivîskar, çawa dikin evana? Ne dîsa dibêjim hino ez zû de derketim gelek hevalên min dostên min li Sûrî henin ereb in bi rastî yanî ê kurd tune. Belê. Tune. Yanî kurdê dinivîsin şano tune. Em bixabin yanî. Ê kurdê rojava ez bêjim ne li derve ez ji ber wilo ê dinivîsin. Gelekî astengiyê ne heyî çi ye. Ji ber tevî zulm û zordarî û mesela behs şilo dikirin me re û em fen û fûtê me dinivîsan em direviyan Ji mesela sulta me dixwest em tiştê ya behsa heywanata dikirin yan şexsiyatê heywan me tanî me dikir ya em ê herin xeyal ya em ê herin misteqbel ya lê hineka em nêzîk bûn û hineka em dûr ketin. Ev jî ji ber demokratîk nebû. Ev yek a di dwa em ne nêzîkî zarokê me nin. Yanî mesafeteke heye zarok dûrî me bû. Yanî em li zarok denên wek. Belê diyar e peywendî li gel mamoste Ehmed Smaîl biriye. Em ê careke din hewl bidin li gel wî biaxivin. Em ê careke din behsa hunera zaroka bikin. Zarok çawa dikarin bibin beşek ji civaka xwe di riya şanoyê re. Şano çi di serê an jî di mejiyê zarokan de afirandiye. Bi taybetî di biwarê ku rengê tekstên wê çawa ne bi çi rengî ne. Em ê careke din li gel Mamoste Ehmed. Belê careke din em dikarin dubare bikin. Kerem ke. Ah kerem. Me te yanî me got ev şexsiya nizam ku dê qut bû. Belê belê. Şexsiya zarokan di hundirê şanoyan de û her wiha nivîskarin yên tekst. Tekstên erebî be yan jî kurmancî be. Me got min got kurdî tune nin cem me Rojava. Belê. Mixabin ê erebî jî wek mesela ez sulta te dît çi jê xwest yanî Telae û Şebîbê xera kirin. Nivîsandine zaroka, şanoa zaroka bi rastî berdewam kirê lê xera kir. Ji ber sloganê wan û şiaratê wan û derê wan û behs û qewmiyê û Ew em tirsin em jî dikevin vî warî. Em wê wê tecrîba anê em te'del xwe dikin. Belê. Ev ê nehiştî nivîskar birevin cîna din. Lê hineka reviyan dûrî zarok. Ev te'del wî nabûye. Hineka jî zarok nerîn gulên û û minminîkin û nizam çirin. Ev jî ne zarok in. Zarokên waqi'ekî heye. Ji ber wilo gelekî heta roja îro herî kêm kar dibêje Wêjeya zarok heye, şanoa zaroka ciyê xwe girtiye li welat, çi li Sûrî çi Rojava ciyê xwe girtiye. Baş e mamoste, bibûre piçekî li vir tiştek bala min kişand. Te got belkî tu ji derveyî welat be, nivîskarên kurdî yên tekstên kurdî li vê derê hene. Ez bi xwe çend kesan nas dikim belkî ez ji te re navê wan jî bibêjim tê wan nas bike. Koma şano li vê derê heye nivîsên xwe bi kurmancî dike yanî şanoyan bi kurmancî çêdike. Her wiha komîna sînema ya li vê derê Rojavayê Kurdistanê tekstin bi kurmancî dinivisin. Li aliyekî din de jî nameya şanoyê Yanî Rîsala Mesreh ya Duwelî ya Navdewletî. Ji aliyê koma şano ve tê werge yanî wergerandin bo kurmancî û tê şandin ji bo Neteweyên Yekbûyî. Nivîskarê kurmancî li vê derê hene lê em çawa dikarin nirxandinê li ser nivîsê wan bikin? Biner ez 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 zanim mesela koma şano û mamosta Abdurehman û xortê komîn ez geleka wana nas kim ez ser tiştekî dibêjim wêje wextê em bêjin wêjeya ê şano wêje wek edeb tune wextê dibe nivîsandin ne bi zimanê kurdî dibe kurdî. Yanî mesela ziman ne dibe kurdî. Belê. Wextê dibe wêje tiştek din e yanî te tekstê datîne, te dinivîse, te pertûk derdixîne ew û şert û mercê wêne hene û bi zimanê kurdî. Ev gelekî ev e ev yanî a a sereke ye yanî. Wekî din şert û mercê wêne gelekî çi bi warê şexsiyate be, çi ê din be, çi danûstandin we Lê em bêjin û xwezî hebe, xwezî çêbe û wê çêbe jî. Wê heyat wê derxînî. Çê nabin bimînî wilo. Mamoste pirsa min î dawîn ez dixwazim ji te bikim. Hêviya te ji şanogerên biçûk, her wiha berpirsên komên şanoyê, her wiha ji aliyên têkildar yên li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Hêvî û daxwazên te ji bo pêşxistina vî sektorî, vî qutaî. Bi rastî yanî hêviya min gelekî ye yanî madam kar dikin saeta wan xweş. Keda wan, taba wan, ez zanim çi çi rewşa wan çiqas zehmet e. Ev ne bendikî. Çi koma şano, çi li Efrînê be, çi li Qamişo, li Husîça geleka hayê min ji wan hene. Karê wan gelekî baş e, pîroz be, saeta wan xweş. Ez dixwazim bi rastî nekevin bin siha ew slogan û ew ştexaliyê mezin û gotinê mezin nêzîkî zaroka bêtir bin. Guh bid wana bihêle a xwe bêje. Tu guhdarî bike. Besê em bêjin em derkevin dora wek ji qewla hineka nasih yanî em şîreta li wana bikin. Besê em bes tu guhdarî bike û tu bibînî çi yê û fêm bike wê zarok gelek tişta derkixîne. Û şert û mercê na jî Xwedê va pirtûk tu here ser Google wê gelekî heye. Best mayî tê nêzîkî zaroka be guh bid wana guhdarî bik wê derkeve û ez dixwazim bi rastî jî guh bidin mesela zaroka ji ber ê me ê mezin çûn xêr van mezina nemayî ev zarok e karin tiştekî bikin wê baş be. Zor zor spas ji bo te jî mamoste Ehmed Smaîl. Nivîskar ji derveyî welêt, bawer dikim ji Elmanyayê tevlî me bûbû. Zor spas ku te wextê xwe, çaxê xwe ji bo me perçe kir û tevlî me bû. Ser çava gelek memnûn, serkeftin ji we re jî. Zor spas birêz Ehmed Smaîl ku tevlî me bû. Belê li vir jî em digihêjin dawiya beşê xwe yê mêvanan. Em ê biçin gel kontrolê navberekê.